Jina Îranî li Lyonê hat girtin. Polîsê fransî. Bi rûmetkirina terorê tê sûcdarkirin. Li gorî kovara fransî li point, rayedarên vî velatî piştî meheke jî vîndebûna nepenî ya jinekê Îranî li bajarê Lyonê dawî li çîroka sweyanîne. Li gorî rojnameya li point, çavkaniyek ji Polîsê piştrast kir ku Mahdiya Esfandyarî vergêra sî û neh salî ku li bajarê Lyonê dîcî, ev meheke ku li Fransayê di zindanê de ye û polîs lêkolîne li ser vê yekê dîke. Li gorî ve rapore, Sanim Esfandyarî ku ji sala 2000 û 18 ve li bajarê Lyonê dîcî, roja 20 û 8 ye. Sibatê ji aliyê polîsan ve hate desteserkirin û ji duye adarê ve li girtîgeha Fernê ya li bajarê Valdeman têra girtin.